لقادا آمادەکردنا کەروانê li Hesekê Ehmed Eyo yê 8 salî ku bavê 6 zarokane amadekariya vegera xwe dike. Ehmed ku 7 salin bi derbiderî jiya li gel kêfxweşiya xwe ya mezin bo vegerê xemgîniya xwe jî nîşan dide ji ber ku dizane mal û milkên wan hatine talankirin. 7 سال عملي بقر ولادي هم نعمتك عردي ما وآخامة وتعبان متيدة تعبين بور ما آجوتي مبدس يخو هالت بور آجوتي عردي مجمس مالي ما خراكرن ما بانا سودي قصفك الغرفاك كتي شرياي ومطبخة خراب وبدا سقف مخفي حركة شرياي سقف قصفي وكذا نزان شفتي دا ماي تشتقنا ماي مال قش برن شون قشنا اف کەروانە یەکەم کۆ 410 ماڵباتان di nav xwe de dihewîne. Yek ji encamên rêkeftina 29 çile di navbera Hesedê û hikûmeta demkî de ye. Da ku rê li ber vegera bi hezaran malbatan veguhêze. Li gorî berpirsên Komîteya Koçberên Serêkaniyê rêyên vegerê hatine ewlekirin û amadehî hene bo şandina kerwanên din di rojên bê de. Ev malbatê godema vegeriyan ji bo gundê wan derdorê wan valayî kestxanî û milkê wan de nebirine. Ji ber wê de ev qafilayê goyvegerê qafilakî wê gelekî bi şehnazî be pişî ev 7 sala ji koçberiyê zehmetiyê û êş û elemê godîtin wê veger ser cîwarê xwe de. Rastî ji bo rewşê de gorî em min daxilî ji mer gotin gorî cîhatên alaqadarî bi ê milê emnî de got rewş aram e rewş sed sediye ji ber wê de malbat xwe hazirî xwe dikin me berê wan da bajarê me Serêkanî jî amadekarî ji bo qafilên din tê kirin de. Piştî temamkirina amadekariyan, otobîs û trombêlên derbideran diriya serekere derbasî hundirê bajêr bûn li ber dergehê mala bavê xwe di nava Serêkaniyê de. Dîlawer Mihemed bi hestiyarî kete ser çogan û axa bajarê xwe maç kir di nava tewaf û kenê cîranan de. Arda pîroz wextê me re derbas bide bê me re maç kî û rihê xwe jî bo vê axa pîroz bide piştî 7 sala piştî zor û zehmetiyê piştî dilekî şewat ew êşame bi dawî bû ji ber em ê heyatek neh ciyanek neh ava bikin li ser axa xwe Serêkanî û xweska wek Xwedê Teala çavê me ronî kir xelkê Serêkanî gişî ronî bibe me dixwest wanê ku ez timiye ev gotin dibêjim ê ku ciyana xwe ez dan bi hesreta Serêkanî ew jî îro min rebana vegeriyana bajarê xwe. Di navbera dîmenên şahiya gihiştinê û gazinên ji wêrana mal û milkan kerwana yekem dergehê vegerê li ber sedan malbatên din vekir lêbelê pirsyara sereke vekirî dimîne ka gel û mercên ewlehî û xizmetguzarî dêrê bidin ku ev malbat jiyaneke nû û aram li vir ji nû ve ava bikin. Emcid Kurdo, Dengê Amerîka, Serêkaniyê.